Silav roj baş hevan nû em bi nûçiya deqeya dawî ku ketî ajansan em dest bi bültena xwe bikin di dawiya dawî de Komîsyona Parlamentoya Tirkiye biryar da biçe îmraliyê. Ana em ji were wê nûçê pêşkêş bikin. Komîsyona Parlamentoya Tirkiye tevê ku endamên CHP ji civînê derketin jî di dengdanê de biryar da ku heyetekî komîsyonê biçe cem rêberê PKK Abdullah Öcalan. Komisyona Hevgirtina Netewî Biratî û Demokrasiyê îro civîna xwe ya 18 li darxist. CHP ku berê ragihandibû ew ê nûnerekî neşîne şandê, piştî ku biryar hate dayîn civîn bawekê girtî bêkirin ji salonê derket. Helwesta CHP heqeten merov mereq dike. Çima CHP kedvî halî? Çawa müteessîr bû? Kîjan derdoran bandor li CHP kirin. Piştî derketina CHP di navbera endamên mayî yên komisyonê de dengdanê dest pê kir. Komisyonê de encama dengdanê de biryar da bi Abdullah Öcalan re hevdîtinekê rûbirû pêk bîne. Endamên komisyonê yên MHP'yî, AKP'yî ên Dem Partiyê dengê erê bikaranî. Civîna 18 ya Komisyona Demokrasî Xuşkûbiratiyê Piştevaniya Millî dest pê kir îro. Bawer dikim civîna dawî bû ji xwe a komîsyonê piştî ku bi Abdullah Öcalan re hevdîtinê pêk bînin gelo ew ê li hev bicivin yan ew ê tenê weke raporekî pêşkêşî parlamentoyê bikin. Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş serokatiyê ji civîna îro re kir. Karên komîsyonê serdana îmraliyê hatin nîqaşkirin piştî nîqaşê serdana îmraliyê hat erê kirin. Alîkarê serokê giştî yê MHP Fethî Yıldız diyar kir ku li ser navê MHP ew ê biçe îmraliyê. CHP biryara di derbarê serdana Komîsyona Parlamentoya ya ji bo îmraliyê de ji xwe helbesta xwe pêş de eşkere kiribû. Ez ji were hinek sebebî jî bibêjim ji ber ku mühîm e. Hevan çima helbesta CHP mühîm e? Partiya yekem ya Tirkiyeyê ye. Yani rêjeya dengê CHP îro jî ye AKP zêdetir e. Herçend li ser hikûmetê nebe jî CHP di nav da çepkir hene, rastkir hene, netewperestên Tirk hene, gelek derdorên Kurd hene, pir Elewî hene, Elewî jî hemî ê di nava CHP de Kurdin. Dîsa jî biryar daye ku tevlî heyetê nebe. Çima? Zirar dide xwe ez dibêjim. Ji vir û pêve navbera Kurdan û CHP gelekî xirab dibe. Ez nabêjim dengê Kurda çe AKP re çünkü AKP partiyek qirêj bi rêveberiya Tayyip Erdoğan. Çi dibe bila bibe Kurd wê li cem AKP dengê xwe bikar neynin wê li cem cih negirin. Dem Partî nikare cesaret bike dengê Kurdan bigire kom bike teslîmî AKP bike. Tiştekî wisa nabe. CHP jî ji naberê derket. Em dibin partiya sêyemîn, rêya sêyemîn dîsa ser hikûme. Çi dibe bila bibe. Tu partiyekî nikare cesaret bike ku dengê Kurda bixwaze ji bo AKP. Tiştekî wisa tune. Yani pêvajo bi ser bikeve bi ser nekeve. Kesekî li cem AKP jî nagire çünkü rast û çepê wan kifşnabe. Vana mirovên qaypağin. Îro tiştekî difikirin, sibê tiştekî cuda difikirin. Pêvajoyên berê de ji xwe tecrüba me Kurdan heye. Ez bidomînim li ser vê mijarê hevanno. Serok wekîlê Koma CHP Murat Emî ragihand ku ew ê tu nûnera neşênên îmraliyê. Emî ragihand ku ew ê çima sebebî wî dibêje. Ez dixwazim diyar bikim ku ne rast e civîneke ku wê çûyîna îmraliyê lê were guftûgû kirin ji milletê me veşartî were kirin. Dibe em naxwazin veşartî be, em dixwazin vekîlî be milletê me bibîne. Mühîm e ku li vir her partiyên siyasî helbesta xwe bawekî eşkere diyar bike. Em wekî CHP şandina nûnerên xwe ji bo heyeta komîsyonê rast nabînin. Berpirsê CHP diyar kir ku CHP her tim çareseriya demokratîk ya doza Kurd parastiye. Yani ez bar dikim xwestine ku şeffaf were kirin li pêşiya millet ev civîn were kirin helbesta partiyan diyar be. Ya ji xwe diyar be ne diyar be helbesta partiyan kivşe. MHP, AKP, Dem Partiyê gotine erê divê em biçin îmraliyê. Ma çi tê de heye? Berpirsê CHP diyar kir ku CHP her tim çareseriya demokratîk xwestiye ji bo doza Kurd. Dema hinek kesan hebûna Kurdan jî înkar dikir. Em weke partî derketin me bi wêrekî hebûna vê pirsgirêkê anî ziman. Em piştgirên gavên samîmî yên ji bo aştî û çareseriyê ne. Lê divê qonaxê de stepanên qayûman didomin. Mirov di dozên şermê de bi mehan di girtîgehan de dimînin.
bê suç di girtinên siyasî de tu pêşketin tunene derawşekê wiha de tengkirina hemû meseleyê bi çûna îmraliyê re nerast e. Meseleyê me pir mezintir hene dibêje CHP. Wekî din berê jî heyetên ji parlamenteran çûne îmraliyê hatine li şûna ku tenê 5 kes biçin dikarin derfetên teknolojik jî ava bikin ku bikaribe bi rêya sek bîstevlî bibe bi rêya kamerayê. Serokwekîlê CHP wekî din çê dibêje ji ber gavên destpêkê yên wekî rakirina qeyûman pêkanîna biryarên dadgehan nehatine avêtin em wekî partî şandina nûnerekî ji bo şandeya ku wê biçe îmraliyê rast nabînin. Bawer dikim derdê CHP ew e ku di vê demê de ku pergala antîdemokratîk li ser hukm e di pratikê de pêkte em çûyînê protesto dikin. Yani em di nava projeyên AKP de cih nagirin. Ez bawer dikim derdê CHP ne bi îmraliyê re ye, ne bi Rêzdar Öcalan re ye, derdê CHP ne bi vê pêvajoya re ye. Projeyên ku AKP çê dike û dixe malê xwe di wê projeyê de naxwaze bibe destek. Hinekî wisa jî xuya dike. Ahmet Şık Parlamenterê Partiya Karkerên Tirkiye ya tîpê ew jî anî ziman divê mirov çawa ku di şer da wêrek be xwedî cesaret be divê di aştiyê de jî wêrek be. Belê divê mirov biçe îmraliyê rast e eger pêwîst be mirov dikare biçe Qandîlê jî divê bi Osman Kavala re jî bi Selhedîn Demirtaş re jî hevdîtin werin kirin axaftin werin kirin ew jî fikra wî ye. Hevalo Tuncer Bakırhan bang li CHP dike ji ber ku helbesta CHP niha gelekî tê nîqaşkirin. Çima? Çünkü serokê CHP Özgür Özel helbestekî demokratîk nîşan dabû, helbestekî maqûl nîşan dabû di çareseriya doza Kurd de di mesela Selhedîn de îja îro wextê ku naçe îmraliyê vaya têwemanî ku ketiye bin tesîra hin derdorên netewperest nijadperestên Tirk. Özgür Özel ew ê çawa bibêje nizanim. Tuncer Bakırhan bang li CHP dike em binêrin çi dibêje? Biryara CHP ya neçûyîna îmraliyê rexne dikim. Ew hewl didin dijberiya desthilatê veguherînin dijberiya çareseriyê. Yani em weke Dem Partî em hewl didin dijberiya desthilatê veguherînin dijberiya çareseriyê. Yan ji bo çi dibêje? Bawer dikim rexne li CHP dike tamam. Yani CHP ew dijberiya ku îro li AKP dike veguherîne dijberiya çareseriyê ev nerast e. Tuncer Bakırhan helbesta CHP rexne kir. Divê CHP pirsgirêka Kurdan rast bixwîne. Hêviya me ji CHP heye. Endama heyeta îmraliyê Pervîn Buldan Tuncer Bakırhan li Çewlekê Bakurê Kurdistanê bi alîgirên Dem Partiya re civiyane divê civînê de axivîne. Tuncer Bakırhan hem axaftina wî wisa bi Kurtî ji were pêşkeş bikin bê şîrove. Piştî 7 salan derfet û îmkanên nû ketine destê me. Pêvajoyeke müzakere, diyalogê dest pê kiriye. Ji bilî serkeftina wê tu şansê me tune ye. Bakırhan da zanîn ku ew nikarin vê pêvajoyê tenê bi çend hevalan bimeşînin. Ev pêvajo pêvajoya millet e ya we ye. Eger hûn bibêjin em zimanê xwe êdayîkê dixwazin, wê demê li ser masê divê bersiva we hebe. Em ê pêvajoyê bi hev re bimeşînin. Aktorê herî giringiyê meselê Birêz Abdullah Öcalan e. Birêz Öcalan deriyekî wisa giring vekiriye ku em hinekî layıqê wê deriyê bin em bikaribin rava bikin ku em li cem wî cih digirin ne mümkün e ku em negihêjin aştiyê. Ev pêvajo wê ne tenê Kurdan ve 86 milyon insanan rahat bike gel di qêrê dibêje aştî. Em alîgirê vicdana gelin. Vicdana gel dibêje aştî reva ye. Parlamentera Wanê ya Dem Partî endam heyeta îmraliyê Pervîn Buldan di civînê de eşkere kir Buldan di demeke nêz de hevdîtineke nû bi Öcalan re çêdibe. İhtimal heye di hefteya yekem ya vê meha pêşiya me de em hevdîtinekî nû çê bikin. Pervînê da zanîn ku pêvajo herî dimeşe lê her du alî bi biryarin divê şert û mercên xebat û jiyanê yên Birêz Abdullah Öcalan bi lez bêne guhertin ji ber ku ew aktorê sereke ye. Ji bo ku ew karibe rola xwe bilîze, mîsyona xwe bîne cih divê şert û mercên wî bêne guhertin. Dengê wî bigihêje ji vakê. Ya ev gotina şert û mercî wî bên guhertin çi ye nizanim. Van însanê me çima wisa zikê xwe de daxivin? Ya Abdullah Öcalan divê azad be ya.
ve serbest vere berdaniya. Abdullah Öcalan seroki gele dve azat be. Xlas. Çima o kısa vekri nabêjin. Şertu merciviye jiyani, şertu merciviye xebatê were amade kirin. Yani sanki xulamê bavê Tirkane dibê şertu merciviye xebatê were amade kirin. Tiştekî wisa tune ye. Şexsiyetekî Kurd e, serokekî Kurd e, cîwî ne zindan e, ne layıqê wê pozisyonê ye. Divê li derva be, li ser masê jî ew Tayyip Erdoğan û revebirên dewleta Tirkiye di aste hev dabin. Em wisa dixwazin. Em milletin. Em li ser navê milletê xwe em naxwazin serok û rêberê me di pozisyonekî cuda da be. Şert û mercê xebata wî werin hêsankirin nine mesele. Mesele eger tu meseleya sed salî hal dikî, çareser dikî, dibe pozisyona Öcalan, pozisyona Tayyip Erdoğan, Devlet Bahçeli, hemî revebirên dewleta Tirkiye wekî hev be. Madem devleta Tirkiye gotiye ez dixwazim çareser bikim vê dozê, dibe qebûl bike. Qebûl bike ku xeta kiriye, êdî qebûl dike ku bi rêveberên Kurdan re êdî dikare muhetab bibe, ji ber vê jî şertên wek hev lazim. Em xwe dibinê kesî re nebînin. Azadiya Öcalan wekê şertê yekem dibînin ji bo pêşxistina pêvajoyê. Ew însanên ku dibêjin çûna İmralî Abdullah Öcalan rewa dike aman bila neçin hin hevalê me rojnameger jî dibêjin. Baş e çûna komisyona Öcalan rewa dike. Ya rewabûna Öcalan maye ser wan kujerên Kurdan. Wextê ku Öcalan serokê tevgera xwe bû, wextê ku ji bo dawa Kurd û Kurdistanê tê koşiya di çavê Kurdan de ji xwe rewa bû. Ême ya muhîm em di çavê milletê xwe de rewa bin. Di çavê xelkê de em rewa ne rewa ne. Tayyip Erdoğan di çavê we de rewa ye. Na. Kujerekî halê xwe ye. Çavê me de nerewa ye. İnsanekî diz e, insanekî gendel e. Mal û milkê milletê Tirk û Kurd diziye. İnsanekî dîktatör e. û bi zora xwe li ser hukme, di çavê me de nerewa ye. Ji ber ku bi qaçaxî hatiye ser hukm. Ji ber ku di hilbijartinan de diziyê kiriye, dengê xelkê diziye. Nerewa ye. Öcalan rewa ye di çavê me de. Li ser navê Kurd û Kurdistanê tekoşîn daye, mücadele kiriye, milletê me bawerî pê aniye, milletê me piştgirî dayê, ewladê xwe teslîm kiriye, perê xwe teslîm kiriye, şerefa xwe, namûsa xwe teslîm kiriye, ji Rojavayê Kurdistanê bigire heta Rojhilatê Kurdistanê, roja ku hat girtin ji Kenyayê anîn Tirkiye, ji her koşê Kurdistanê girî, şîn bilind bû. Veya rewabûn e. Ya însanê me jî ji wan vetirê çend hev kujerê me biçin İmraliyê, Abdullah Öcalan hema rewa dibe. Rewabûna me li ser xelkê nemaye. Ez behsa wî dikim. Mazlûm Abdî di çavê we de ne rewa ye. Ji bo me rewa ye. Meşrû ye yani. Duê manê de dibêjim. Pêdiviya Mazlûm Abdî heye, yani here Cem Tayyip Erdoğan û nasnameya dîplomeya rewabûnê bi dest bixe. Ez van tiştana ji berê ve hez nakim. Hez nakim. Mirovê me em mirovê xwe piçûk nebînin. Em xwe mezin nîşan bidin. Em serok û rêberê xwe wisa piçûk nexînin. Niha Öcalan di nava projeyekî de. Proje çiqas bi ser dikeve cerbandinekî ye. Yani tiştekî wisa sedî sed bi ser dikeve. Bi ser nekeve em têk diçin. Ew jî şaş e. Tiştekî wisa tune ye. Em têk naçin hevando. Ev pêvajo bi ser bikeve, bi ser nekeve em têk naçin. Têkçûn ji bo me çû ye? Miriye yani. Têkçûn miriye ji bo me. Me 100,000 ewladê xwe daye vê axê. Me xwîn rijandiye. Me xwîn nerijanda jî em rewa bûn, em ê bi ser biketana. Çünkü em mafdarin, em netewin. Tu tiştekî me ji milletê Tirkiyê tir tune ye. Navê Tirkiye şaş e. Anadolu Mezopotamya mümkün e. Anatolî navekî pir kevne dîrokî ye Anatolî. Mezopotamya navek kevne. Merû dikare bêje dewletên yekbûyî yên Anatolyayê. Merû dikare bêje dewletên yekbûyî yên Mezopotamyayê. Merû dikare bêje Mezo-Anatolî. Mezopotamya Anatolî. Madem ki navê Netew, Kurd û Tirk bila neyê bikaranîn, Mezo-Anatolî dikarî bêjî. Mezotolî dikarî bêjî. Çi dibêjî bibêje. Weke Çek Slovakya,
Çekoslovakya mesela naji hev cuda bun. Yani bana hemi mümkün yani. Çima nebe? Wan nave netev li xwe kir, ême bila netev nebe navê coğrafya be. Mesela Trakya navê coğrafya. Anatolya navê coğrafya ye. Mezopotamya navê coğrafya. Kurdistan jî navê coğrafya ama navê netew têde heye. Kurd rast e. Cî ku Kurd lê dijîn. Ne mesele merut kare tavîzan bide ji vê yekî. Ama Mezopotamya, Anadolî komarên demokratîk mümkün e. Ama navê Tirkiye jî ez qebûl nakim ji wara bêjim. Ya ez red dikim. Pêvajo bi serkeve jî ez red dikim. Tu tiştekî aydê Tirka ez li ser Kurdan weke tecavüz dibînim. Weke zordestî dibînim. Qebûl nakim. Yani çiqaş destê min tê biraya kanalê xwe, bi nivîsê xwe, bi fikrê xwe ez ê li dij wê yekê derkevim ku serdestiya Tirka rewa dike li ser Kurda. Sedî set divê wekê hev be. Ez zanim di nava tevgera azadiyê de piraniya hevalên me, piraniya milîtan û şervanên Kurdan wekê min difikirin. Yani ez sedî set pê bawerim. Piranî dibêjim yani. Baş e hevando. Ev komisyonê biryar da heyet diçe îmralî bila li ser ekranê be. Wekê nûçeya lezgîn. Me çi digot heyeta îmraliyê di hefteya yekem ya meya pêşeme de diçe îmraliyê. Hevando HPG şehadeta pênc gerîla eşkere kiriye. Ez wî hema ji wara pêşkêş bikim. Fotoğraf jî heye me rûdikare fotoğraf nîşan de em wan li hengê xwe bibînin. Min ji wara wî rojê çi gotibû me biryar daye weke kanal em her cara ku li hengê me şehadeta wan tê îlan kirin. Em wana yek bi yek nîşan bidin. Ji malbatê wan re em sersaxî bixwazin, em bi bîr bînin bila bikeve qeyda. Em minnetdarê ve însanê xwe ne. Binêre wexta min bijim minnetdarî însanê xwe ne, wekî ew ê nefikirin. Vatan millet Sakarya netewperestî, nijadperestî tiştekî wisa ji kerema xwe re nefikirin. Ême nefsî müdafaa ye. Nefsî müdafaa tiştekî pîroz e. Yani hem di qanûnê de hem di medeniyet û mirovahiyê de wextê ku dewletekî, milletekî yan jî ji derve êriştê ser mala me ya milkê me ya û namûsa me ya mirov xwe müdafaa dike diparêze vaya pîroz e. Her însanê ku di wî cengê de jiyana xwe ji dest dabe pîroz e. Cî wan bila bihişt be, cinnet be, bila em wana bibîrtînin. Em ne deqeyekî timî em rêz digirin ji hebûna wan re. Ev a bi vî şeklî hevano hêzên parastina gel HPG şehadeta pênc endamên xwe eşkere kirin. HPG ragihand ku ew pênc endamên wan sala 2020 li heremên cuda yên heremên Kurdistanê di dem û deverên cuda de di cihê cuda de jiyana xwe ji dest dane. HPG di daxuyaniya xwe de got hem hevreyên xwe dibêje hebûn Mîrkan, Beritan Alan, Axîn Xabûr, Sadiq Kobanî, Azad Gever em wana bi rêzdarî bi minnetdarî bibîrtînin. Her pênc endamên HPG ji bajarên cuda yên Kurdistanê ne hatine tevlî refên gerîla bûne ji bo doza hebûn û azadiyê gelê Kurd tê koşiyane. HPG her wiha ji malbatên gerîlayan re ji gelê Kurdistanê re sersaxî xwest. Agahiyên li ser nasımê wan jî hene ez hema wara parve bikim. Hebûn Mîrkan naviyê fermî Naîme Serdar e li Colemêrgê ji dayîk bûye. 11 çilêya 2020 li Garê jiyana xwe ji dest daye. Beritan Alan naviyê fermî Neslihan Akgül e ji Wanê ye. 11 çilêya 2020 li Garê jiyana xwe ji dest daye. Axîn Xabûr navê fermî Henan Îsoyê li Helebê ji dayîk bûye. 11 çilêya 2020 li Garê jiyana xwe ji dest daye. Sadiq Kobanî navê fermî Ferhat Balî ye li Kobanî ji dayîk bûye. 14 tebaxa 2020 li Garê jiyana xwe ji dest daye. Azad Gever navê fermî Cesûr Ehmed e li Kobanî ji dayîk bûye. 11 tebaxa 2020 li Metînayê li başûrê Kurdistanê jiyana xwe ji dest daye şehîd bûne. Em jî li vê derê ji malbatê wan re ji milletê Kurdistanê re sersaxî dixwazin hevanda. Di ser kuştina Uğur Kaymaz û bavê wê re 21 sal derbas bûn. Ev jî
felaketekiye. Felaketekiye hatiye serê Kurdan. Em hema bu ara parve bikin. Her sal divê em ûr kaymaz û bavî wî bi bîr bînin. Mesele hevan hin tiştên sembolîk hene. Ûr kaymaz 12 salî bû 13 gule berdan bedena wî û bavê wî. û bê ku şerm bikin weke şervan nîşan dan. Ya. Ez fotoğrafê ûr kaymaz bînim ser ekranê hevan mı? Em van êşê xwe em nikarin ji bîr bikin. Nabe. Dibe em tim vana di hafıza xwe de nû bikin, ji bîr nekin, bêbextiya dijmin tim bînin bîra xwe û wextê ku em bi dijmin ra li hev tên ji bîr nekin ku ew hêjî dijmin in. Ku ew tim dijmin dimînin heta ku poşman nebin. Binêrin heta ku nesla nû nê serhikûm. Heta ku em nebin şîrîkê dewletê em bi hevra vê dewletê birê nebin, bi rêva nebin. Heta ku ew poşmaniya xwe beyan nekin ji ber van komkujiyan ew tim dijmin dibînin. Dijmin çi ye? Dijî min. Dewleta Tirkiye li dijî min e, yani li hemberî min e, raqîbê min e erê. Wextê ku dijî min be dibe dij min. Ev e yani. Neyar heye mesela. Dewleta Tirkiye neyar e. Dewleta Tirkiye yarê me Kurd e, yarê me Kurdan biya, ew ê di parastina Kobanî de bi me re biya. Dewleta Tirkiye yarê me biya, îro zimanê me fermî bû, em şîrîkê dewletê bûn, me di rêveberiyê de cih digirt, weke Kurd. Lê dewleta Tirkiye ne yarê me ye. Yani neyar e. Neyar û dijmin acayip gotinên senkronize li hev tên. Di ser kuştina Uğur Kaymaz û bavê wî Ehmed Kaymaz re tam 21 sal derbas bûn. Bav, law li navçeya Qosera Mêrdînê li Bakurê Kurdistanê li ber mala xwe jalî polîsên dewleta Tirkiye ve hatibûn gulebaran kirin. Di bedena Uğur Kaymaz yê ciwan ê 12 salî de tam 13 gule hatin tespît kirin. Bu yer çawa çêbû? Çawa qewmî? Uğur Kaymaz, bi tevê bavê wî Ehmed Kaymaz, 11 meha mijdarê sal 2004 li navçeya Qoserê Mêrdînê jalî polîsên dewleta Tirkiye ve hatin qetil kirin. Kaymaz û bavê xwe dema ku li ber mala xwe ji bo rêwîtiyê eşyayê xwe danîn di kamyoneta xwe de bicihî dikirin, bûn hedef. Bûn armanca guleyên polîsên dewleta Tirkiye. Di lingê Uğur Kaymaz da sandal hebûn, pelavên havînê hebûn. Di lingê bavê wî de jî tenê şimik hebûn. Vana çi me em dibêjin? Ji ber ku dewleta Tirkiye îddia dikir ku vana şervan in. Ev her du însan şervan in. Mirovekî şimik di nîkê wî de be, terlik di nîkê wî de be, eşyayê xwe dixe kamyonê tevê kurê xwe 12 salî, weke şervan nîşan dan. Rewa kirin kuştina wan. Polîsan ji bo ku bûyerê wekî pevçûnê nîşan bidin, şerê çekdarî nîşan bidin, anîn Keleşnîkov danîn keleka cenazeyê wan. Parlamenteran ê wê demê AKP nû hatibû ser hikûm, hatibû ser desthilatdariyê. 2004 bû. AKP weke îro hê faşîst nebû. Dixwast raya Kurdan bigire, dixwast dengê Kurdan bigire. Wê demê Komîsyona Mafê Mirovan ya Parlamentoya Tirkiye li ser bûyerê lêkolîn kiribû. Parlamenterê CHP Hüseyin Güler, parlamenterê AKP Nezîr Nasiroğlu di rapora xwe ya wê demê de gotibûn ku şopa pevçûnê tune ye. Yani Uğur Kaymaz û bavê xwe êrişê polîsa nekirine. Hüseyin Güler wê demê gotibû me tu delîlên pevçûnê nedîtine. Ew ji piş ve hatine gulebaran kirin. Nezîr Nasiroğlu pirsîbû. Ez bawer nakim ku li wê derê pevçûn çêbû be. Li holê zarokekî 12 salî heye. Ma zarokekî wiha dikare bikeve nava pevçûnê. Polîsên dewleta Tirk ê gulebaran kirin. Aqubeta wan bû çi hevan no? Çi hat serî wan? Hatin berdan. Ceza nexwarin. Di derbarê bûyerê de doz li dijî 4 polîsan hate vekirin. Polîsên de hatin sûcbarkirin bê ku bêne girtin hatin darizandin, mehkeme kirin.
دادگاهی بهنجتا پرستنا روا بریارا بریاتا پولیسان دا دادگاه بلندیا ترکی جی اف بریار پسند کر پرستنا روا گودم جوره بو نفسی مدافع پولیسین دولت ترکی گله درشین سر باو و کر 12 سالی پاشی دویجه ما پرستنا خواه روا کریه وان ایشیمه کریه ام مجبور منه ام بکش ام جدی وکه ملت پرستنا خواه روا کن مشروع مدافع محکمه دولت ترکیه وسا فاشیزانه تفگریایه وسا لگوری سیاست تفگریایه باور کریه که اور کایماز 12 سالی ارشه سر پولیسان کریه پولیسان جی خواه مدافع کریه جبرویه که بریاره برعات دانه پولیسان محکمه گوتی اره دوز دچه بردستی دادگاه بلندیه ترکیه او جی دبیجن راسته اور کایمازو باوی خواه ارشه پولیسان کرنه پولیسان برسو دایه اف دولت همه اینه او دوست تره بر دست دادگاه مافی مروانی اروپایی که گریده کنسیه اروپایی دولت ترکیجی اندامه بریار دانه دولت ترکی دویجه او چه بریار بدن ده سر قانون مرایه جبو که تو بچی بر دست دادگاه مافی مروانی اروپایی وانو لگوری اصوله دوی همه درین عدالت دادگری حاطبن گرتن و دمی تو دویجی مادم که ترکیه ده ایدی تو درینه من از لیخم دچم بردستی دادگاه مافی مروانی اروپا تشتی وسا پرچه دبن دادگاه مافی مروانی اروپای بریار دا که ترکیه مافی جیانه بمپی کریه اپراسیون باوه کی که ریسکان کم بکن نهاتیه پلان کرن بکار آنینا هزا کجر نپیویس بیه yani icap nettir ku polis kujeri bike insan kuje döved mesele de döved pevçun vake pevçun binamnake ledbe icap nettir ku kuştin çebe Türkiye hat mahkum kirin ceza çiye xuyna kurdan çıkas peretke evanla kuştina uğur kaymaz çen liraya çen euroya ejora bejim لگوری بریاره جبو مخبوله کایماز دایکا اور کایماز 65,000 euro maddi tazminat 5,000 euro manevi tazminat جبو emine kaymaza dayika Ahmet Kaymazcı 5,000 euro maddi fiyata me kurdan eve fiyata xuyna me 15,000 euro manevi جبو Reşat Kaymaz ape Uğur Kaymazcı 5,000 euro tazminata manevi hatiye dayı devleta Türkiye dibije eri من اور کایماز 12 سالی باوی کشت اما از پریوانجی بدم پری خوینی دا اسماعیل بیشکچی جنه خوشخانه درد که به هوانو سوسیولوگ نویسکر نافدار دکتر اسماعیل بیشکچی که 27 ایلون اول آمد دهات درمان کرن ایرو جنه خوشخانه درد کرد نویسکار بیشکچی ده 27 ایلون ده ده نهمین فستیوالا فیلمان یا آمد ده دما کلسر بلگه فیلم اسماعیل مه که به تمامی بحثا جیانوی شخصیت کرد دما کلوی داری داخفی جنشکوا گجاوی چول عرده کرد پاش امهیم بون که خونچوی سرمیجیوی لنه خوشخانه فاکولته طبی زننگی دیجلی دهات درمان کرن حتی نها پشتی درمان کرنه روش تندرستی بیشکچی باش بو ایرو جنه خوشخانه درد که بلکی نها درد کتیه جدوان ساعتان ده سوسیولوگ جواکناس نویسکار نافدار اسماعیل بیشکچی ساره خوجت گوتن بری زمان خود پرد حبسی دمایه ها جبو کردان 65 سال خود دوزا کرد فدا کریه وصیت کریه که اگر وفات بکر روژکی اویل آمده وره وشارتن یا جون بولتون داخفه جون بولتون تشتی مهم دبیجه از دخوازم بواره پار بکم اگر هون اوسا لیبن دیرن هوانو چه دبیجه ویا کیه او چه دبیجه شیورمند اولکاریا نتوی ابره دولت یکبی ین آمریکاییه جون بولتون آنی زمان که پیواجوی ال ترکیه دوام دیکه و بکیری هر کسی وره تمام باشه لیبله نه باوره که طایب اردوغان چاره سریه دخوازه یعنی دبیجه باوری به طایب اردوغان نین
شێورمەندی ئەولەکاریە نەتەوەی بەرەیە دەولەتی یەکبوویەن ئەمریکای جۆن بۆڵتۆن بەرسەفدا پرسێن ڕۆژنەمەوان ئەرەن کانسۆی بۆڵتۆن ئانی زمان و دەدەما سەرۆکومار ئەردۆغان دە پۆلیتیکایە ئۆسمانیە نویا تورکی هاتە پێشخستن ji bo vê armancê komên îslamîstiyên radîkal hatin avakirin heta dawî dewleta Tirkiye destek davan komên îslamîst êrişên li dervey sînoriyên li heberê Kurdan piştgiriya ji bo Hamasê rola diguhertina rejîma li Sûriyê tev perçên vê polîtîkaya Osmaniya nû bû ku AKP pêşengewî dikir heta vê temam Bolton diyar kir ku Tayyip Erdoğan bi daxwaza serweriya li Sûriyê destwerdanên yekser dike hêzên wekîl bikartîne em dibêjin çete hemî çeteyên li Sûriyê ew Amerîka ji wan re dibêje hêzên wekîl bikartîne statûyeke gengaz ya xweser ya Kurd ya li Sûriyê li dijî fayde û menfaetê xwe dibîne Tayyip Erdoğan yani tişta di menfaetê Kurdan de li dijî menfaetê xwe dibîne Tayyip Erdoğan veya çi ye neyarî dijminî ye John Bolton wana dibêje rast dibêje erê rast dibêje ji bo Kurdên li Sûriyê dibe serdemekî gelekî xetere ye hem ji ber sexta yekser ji ber zora yekser ya ji sînorê dewleta Tirkiyê hem jî bi destê Ehmed Elşara bawerî bi Elşara jî nayîne bawerî bi Tayyip Erdoğan jî nayîne dibe hûn jî pê bawer nekin Bolton anî ziman ku ew ne bawerê ku di nava rêveberiya Trump de jî ji bo pirsên rojhilata navîn tekiliyeke çawa ya bi Kurdan re bersiveke şember hebe axaftina xwe bi vî rengî dewam kir yani dibêje di nava rêveberiya Trump de jî mirov qîmeta Kurdan nizanin pirsgirêkên li rojhilata navîn çi ne çawa çareser dibin haya wan divê ji meselê tune ye ne pisporin kabîneya Trump dibêje ji bo wan dibêje artêşa dewletên yekbûyên Amerîkayê General Mazlûm Abdî karên Qesedê yên li dijî Daişê gelekî hêja dibîne artêşa Amerîkayê dibe Mazlûm Abdî Qesedê hêja dibîne gelek kesên li Washingtonê bi fikarin yani xwedî endîşene ku Daîş ji nû ve bi ser xwe were û bibe xwedî hêz dibe ku wekê berê nikaribe qadekî herêmê kontrol bike lê ev kom dikare wekê hêzeke terorê vegere yên ku bi rola Kurdan ya têkbirina Daişê ya li Iraqê Sûriyê Tirkiye zanin dixwazin ew bêne parastin li gorî tecrübeyên xwe yên ji dema destpêkê ya Trump dikarim vê bibêjim em ne bawerin ku fehm kiriye ka ev mijar çi qasî tevli hebe yan jî ne bawerin ku giringiya karên ku Kurdan ji bo parastina Amerîkayê kiriye giringiya karê ku Kurdan ji bo parastina hevalbendê wê kirine wekî Ewropa hatibe fehm kirin ez ne divê qenaetê da me ku qîmeta Kurdan dizanin em dizanin dibe yani em bawer nakin ku fehm kirin ku ev mijar çi qas tevli hebe giringiya Kurdan zanin nizanin dibe ez bawer nakim di derheqê pirsa li ser pêvajoyê aştî û civaka demokratîk ya li Tirkiyeyê jî dibêje John Bolton wê bekirî her kesî were şer bi dawî dibe welatiyên Kurd bi rengekî tam karibin tevlî siyaseta Tirkiye bibin ev projeyekî baş e ya ku ji derve xuya dike ew e Tayyip Erdoğan li hundir di nava tengasiyekî gelekî mezin ya siyasî de ye nikare were gotin ku ji Erdoğan hez dikim yani kes yani ez nikarim ji wara bibêjim ku kêfa min ji Tayyip Erdoğan re tê nabêjim ez ne bawerim çi qasî bawerî pê tê yani divê bawerî jî pê nayê yani însanekî ku merov bawerî pê bîne ne ji wan însan heye wê manê de dibêje demekî dirêj e ez vê yekê difikirim divê avaniyeke Kurd ya serbixwe hebe yani saziyeke Kurd ya serbixwe hebe eger ev yek beriya bi salan ava bûba rojhilata navîn wê hîn aştiyane bibiya ez nizanim îro ev yek çi qasî mümkün e lêbelê ji bo hewldanên lêhevkirinê yên Tayyip Erdoğan ez bi gumanim
دوی باوریه دامه که تقص حسابه که خوی و شرطی هیه طایب اردوغان. هیوی دکن که انجامه که آشتیانه وجه درکه به. لبلی وکه که دبیجم از بگومانم. عجایب تشتاد بیجه. عجایب تشتان دبیجه. Yani pêdivî heye bişîrove dibêjim her tişt pir vekiriye. Erdogan dibe ez yani qet basa şik û şüphe jî bi zelalî nake. Dibe ez zanim plan û projeyekî wê veşartî heye heta ku vê proje xwe pêk bîne ew ê bi Kurdan re dans bike. Ew ê pişo bike heta çû derekî gihîşt armanca xwe paşê ew ê dîsa lingê xwe xirab lêxe pêvajiyê xirab bike. Vaya fikra wî ye hevan û meselekê din jî heye ez hema ji we re bêjim vaya hinek ew jî girêdayî siyasetê ye. Mesela avê binêrin ava çemê Firatê gelekî kêm bîye. Mesele dîsa dewleta Tirkiyeyê eger samîmiyeta Tayyip Erdogan hebiya ya dewleta Tirkiye hebiya qet nebe ava çemê Firatê berdida. Dewleta Tirkiye pêşî li ava çemê Firatê girtiye ew bendavên me ê ku elektrîkê kehrebe diafirînin ew barajên me ê Rojavayê Kurdistanê ser çemê Firatê ku ji Cerablusê dest pê dike heta dêre zorê diçe. Gelek bendav hene. Baş e ew bendav ji ber ku miçiqîne îdî ne dikare elektrîk ava bike, ne dikare ava vexwarinê çê bike, ne dikare zeviyan av bide. Yani millet perîşan e. Ava çemê Firatê tesîrê li 5 milyon însanî dike. Ji em tenê behsa însanan dikin. Lê mesî, lê heywan ew çawa xwe xwedî dikin. Hûn çi qas kanal dikarin werin çêkirin li ser bendava Firatê, li ser ava Firatê. Dewleta Tirkiye baraj li ser baraj, bendav li ser bendavan çêkiriye. Di nava Bakurê Kurdistanê de. Nahêle ew av biherike. Halbekî li gorî qanûnê navnetewî asteyekî avê heye mecbûr e berde. Di saniyê de nizanim çend metre küp mecbûr e berde. Lê ji ber ku li holê dewlet tune ye, ji ber ku Ehmed Elşara heye ucubeyekî ye soytarî ki an nexistin ew ê derê çeteyekî ye. Bi dewleta Tirkiye re diçin hevû du hembêz dikin devê hev re dikenin. Mesela pêvajoyê jî yani ez heqeten rexne dikim. Yani madem em di nava pêvajoyê de ne ez nabêjim ka qaşo pêvajoyê gotina min a qaşo şaş tê fehm kirin ez nebêjim qaşo ka qaşo pêvajo hebû va çima avê dixitmînin. Duê maneyê de dibêjim. Ez nabêjim qaşo ji ber ku şaş tê fehm. Madem pêvajo heye em di nava müzakere û diyalogê de ne bi dewleta Tirkiye re çima em ji vê dewletê re nabêjin arkadaş xwe ji Efrînê vekişîne. Ji bo xatirê vê pêvajoyê niyeta pak nîşan bide ji serê kaniyê vekişe. Ava Firatê berde bila însan hinekî tîbûna xwe bavêjin. Ava Firatê berde bila hinekî heywan avê vexwin, elektrîk bila biçe gundan. Hûn zanin mesele çi ye vanno? Ava Firatê şêlû biye, biye çemûr. Herî tê de heye, hez biye hez. İnsan nikarin fayda jê bibînin. Vaya zulm e. Çi dikin bikin hevalê ku pêvajoyê bi rêve dibin, ji dewleta Tirkiye re bibêjin bila pêşiya ava çemê Firatê berde bila biherike. Qarşê xwezayê nebin ya. Ava çemê Firatê gelekî kêm bîye. Xelkê Reqayê bajarên derdora Firatê ji ber şêlûbûna avê, ji ber pîsbûna ava çem di nava endîşe fikaran de ne. Rêveberiya avê ya Reqayê diyar kir ku sedema sereke ya kêmbûna ava çemê Firatê yani ew hewl didin meselê çareser bike ama çareser nabe. Çareser nabe. Ana hevalê me wê derê jî tirsin behsa dewleta Tirkiye bikin. Ya em mesele em dawa ava Firatê zanin zû da ye tiştekî wisa ye. Uf. Ka ez binêrim di derbarê pêvajoyê de nûçeyên deqeya dawî hebûn hevano. Ez wî ji we re pêşkêş bikim. Wextê min nûçe ji we re pêşkêş kir hê tam neketibû ajansan. Ez ana detayî wî ji we re bêjim. Ez detayî ji we re bibêjim ev mesela komisyona lezgîn ayne wisa. Komisyonê biryar da heyet diçe îmraliyê hevano. Ez hema nûçeyê ji we re pêşkêş bikim. Deqekî
من tiştekî ji bîr kiriye îro min di evê de par venekiriye. Min ne di X'ê de par vekiriye û ne min di Facebookê de par vekiriye. Min reklama vê kanala xwe jî nekiribû, min ji bîr kiriye. Tişnabe. Ama hûn zanin hevano. Ji kerema xwe re tim hevalê ku li me temaşe dikin aniha, hevalê ku cara yekem e li me temaşe dikin ji bîr nekin. Em rojê du dana, du bülten pêşkêş dikin bi temamî kurmancî ye. Pêdiviya me bi destek piştgiriya we heye. Eger hûn bibin abone biacî bînin ji hevalê xwe re bişînin bila zêde bibe. Plan û projeyê me hene. Di demê pêş me de em dixwazin ji Rojavayê Kurdistanê ji Bakur ji Başûr em heftê da sê bernameyên cuda ji wan deran em amade bikin bînin di vê kanalê de biweşînin. Hin pêdiviya me bi piştgiriya we heye ka em binêrin we çawa bibe. Yani em dixwazin xizmetekî wisa ji we re bikin. Wekî din bernameyê me di derbarê dîrokê de hene ew ê demên pêş me de bikevin faaliyetê. Yani veya ji bo hevalên me ê ku cara yekê me li me temaşe dikin dibêjim. Hûn bibin abone pir baş dibe. Ez zanim ji destpêkê ve gelek heval hene bê abonetî li me temaşe dikin nexeme tişnabe wisa jî dibe. Mala wê ava. Hevan no. Ka ji we re çi dibêjim? Komisyona Parlamentoya Tirkiye di dengdanê de biryar da ku heyetekî biçe cem Abdullah Öcalan li İmraliyê. Komisyona Hevgirtina Netewî Biratî Demokrasiyê îro civîna xwe ya 18 li darxist, CHP berê ragihandibû ku ew ê nûnerekî neşîne. Yani çima naşîne sebebî wî eşkere kiribû mijara pêşkêş kir, ji ber ku dibêje em dixwazin ev civîn vekirî be, ji çapemeniyê re ji civakê re vekirî be. Piştî ku biryar hate dayîn civîn bawekî girtî were kirin, CHP salon terikan. Piştî derketina CHP di navbera endamên mayî de dengdanekî çêbû. Komisyonê de encama dengdanê de biryar da ku Abdullah Öcalan were ziyaret kirin, pêra hevdîtin were kirin. Endamên komisyonê yên MHP, AKP, Dem Partiyê dengê xwe yê erê bikaranîn. Di dengdanê de ku piştî deriyên girtî hate kirin, dengdana erê dengdan li pişt deriyên girtî hate kirin. Yani civîn li çapemeniyê girtî bû behsa wê dike yani. Paraniya dengan gotin erê. CHP ji ber ku civîn bawekî girtî bû li salonê nema derket di dengdanê de binêrin Partiya Demokrat, Partiya Çepa DSP gotin na, Hüdapar got na, CHP ji xwe tevlî nebû. CHP sibê despê dikare bêje min ne gotiye ê min ne gotiye na, min tenê usul rexne kiriye. Tiştekî wisa jî dikare bibêje ji xwe re. Rast e, dikare bêje. Partiya Refahê weke CHP ew jî tevlî civîn nebû, dengê xwe bi kar neanîn. Du endamên kuma Rêya Nû hene, dengê bêalî bi kar anîn. Pêşniyaza sek bîsê hate redkirin. Kuma Rêya Nû pêşniyaz kiribû ku hevgirtin bi rêya sek bîsê yani sîstema deng û dîmen were kirin. Ev pêşniyaz jî di encama dengdanê de hate redkirin. Divê hemû partiyên siyasî heta sibê navên endamên xwe yên ji bo şandeya İmraliyê diyar bikin. Berdevka Dem Partiya Ayşegül Doğanê diyar kiribû ku Gulistan Kılıç Koçyiğit li ser navê Dem Partiyê ve biçe İmraliyê. Li ser navê MHP jî Fethi Yıldız alîkarê serokê MHP'ye ew ê tevlî vê komisyonê bibe. Heyet yani heyeta komisyonê biçe İmraliyê. Hefteya pêşiya me ew ê biçin. Yani ez ji we re bêjim Komisyona Parlamentoya Tirkiye biçe İmraliyê gelo çi diguhere? Ji bilî rewakirina di çavê dewleta Tirkiyeyê rewakirina rewşa Abdullah Öcalan yani qebûl dikin ku bawekî fermî êdî qebûl dikin ku muhetabê mijarê ye. Canan ev aliyên Tirkan ji bîr dikin ku komisyon li ser pêşniyaz û fikrê Abdullah Öcalan hatiye avakirin. Hatta komisyona heqîqetê yani bila komisyonekî di nava parlamentoyê de ava bibe, navê komisyona heqîqetê be, hemî her du aliyên şer di dema şerê 40 salan de kî derketibe dervê usul û rêgezên şer bila werin tespît kirin û mehkeme kirin. Pêşniyaza Öcalan ev bû. Pêşniyaza maqûl bû. Bi vê pêşniyazê re Kurd dibûn aliyekî şer.
لی اف پک نهات تمه کمیسیون چی بود اما اف کمیسیون مسئله خاص کاره چاره سر بکه از بخواد دشکی دامه باوریا من به AKP و MHP و به رهبرین دولت ترکیه تونه هن جبو من هن اشارت هنه هوانما هن اشارت هنه که مروف دکاره هن اشارت هنه که دکارن به باوری آوا بکن چنه دولت ترکیه دوی رابه ببیجه تشتی که 100 سالن معانیه سری کردن ام جوان پوشمانن مثلا بنرن رئیسدار اوجلان درکت در راپورا خویا روز اول ده 27 سباتی ده چی گو گوت ما 40 سالان شهر کرد جبو آواکرنا کردستان کی سربخواه جبو آواکرنا نتو دولت ام گیهیشتن و انجامه کو ام نکارن نتو دولت آوا بکن ام پیشنیاز لوا دولت ترکیه دکن کو ام ببن شریک ام ده دولت کی ده به هفرا بجین نه پیشنیاز اوجلان پر فکری بو yani bir şekilde kabul kır ki dışarıda bir ser neketine ne ki yani naxwazın devleteki serbixwe ava bikin em tercih dikin ku bi Tirkan re di nava çarçova devleteki de bihevra bijin veya pêşniyazekî heta kengî ev pêşniyaz derbas dibe heta ku aliyê Tirkan bibije ê ya na çünkü tu pêşniyaz li wan dikî Mêrkana yan jî canikana wextê bibêjin na Rêzdar Öcalan em pêşniyaza te red dikin em Kurdan wekî perçeyekî xwe naxwazin wê çi bibe Jinûva wê şer dest pê bike wê jinûva Kurd ji bo serxwebûna xwe tê bikoşin ji ber ku dî em mecbûrin serxwebûna xwe îlan bikin çünkü Tirk me naxwazin Tirk wextê sibê du sibê Tirk rabin bibêjin em we weke şerîk qebûl nakin hûn eger bibin Tirk em we qebûl dikin her kesê ku li Tirkiye dijî Tirk e her hemolatiyê Tirkiye Tirk e zimanê fermî Tirkiye Kurdbûn mirbûn tune ye wê demê em çi dikin mecbûr em ê cihê bibin ne mecbûr yani bila kes qusûrê nenêre em ê karibin cihê bibin erê hêza me heye erê hêza me li ku derê hûnin emin hêza me 30 milyon miletê me Bakurê Kurdistanê ye çima di salên heftê heştê de tu imkanekî me tune bû yek qelemekî me jî tune bû rêxistinbûnekî me tune bû em çawa ji wê xewa 100 salan em şiyar bûn em wisa geş bûn mezin bûn şervanê me çêbûn di dunyayê de deng vedan dîplomatê me siyasetmedarê me nivîskarê me çêbûn di dunyayê de deng vedan êdî zanyarê me çêbûne deng vedane çima di salên heştê de nodî de yan jî heftê de em bi ser ketine di rewşa îro de çima em bi ser nekevin kî nêvana ya yani ev rêveberên dewleta Tirkiye însanin yani medenî ne zanan e na çend zanyarên wan hene na eger zanyarekî wan jî hebiya ji bo wan wê pîvan medeniyet û mafê mirovan biya binêrin li Tirkiye însanekî derkeve bibêje ji bo min pîvan parastina mafê Kurdan e wê demê ji bo min ciyê hurmetê ye li Tirkiye pîvana medeniyetê pîvana însaniyetê tu Kurdan çawa dibînî mafê Kurdan çawa diparêzî tu li gel Kurdanî ya ne li gel Kurdanî pîvan ew e ew rewşenbîrê Tirk ku bibêje ez ne li cem Kurdan me mafê Kurdan bila di bin ê Tirka re be ji bo min faşîst e kî dibe bila bibe Kurdek jî ji bo min pîvana min eger însanekî wekheviyê nexwaze ji bo min faşîst e wekhevî şert e eger wekhev nebe ez di nava sînorê Tirkiyeyê ne ku ez dijîm ez ê anti propaganda bikim heta ku wekheviye tam pêk hat veya ne îdeolojiya min e veya prensîbê însaniyet û medeniyetê ye wekhevî ê Tirka çi hebe ê me jî ew hebe ya ma çi dibe ma dunya xira dibe ez xatir ji we dixwazim hevano saet di 21 de êvarê li gorî saeta Bakurê Kurdistanê û temamê Kurdistanê dike 23 ez ê ji we re weşanekî taybet çê bikim aniha xatirê we silav rêz dem baş evan